Geriden zêrê lê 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 şekir lêvê way way ya wer şêrê lê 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 li min dinêrî way way Geriden zêrê lê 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 şekir lêvê way way ya wer şêrê lê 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 li min dinêrî way way Ez gelek geriyam lê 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 li vê dênê way way nedî wek te lê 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 xwîn şêrînî way way Ez gelek geriyam lê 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 li vê dênê way way nedî wek te lê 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 xwîn şêrînî way way Gerden zêrê lê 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 şekir lê wê way way ya wer şêrê lê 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 li min dinêrî way way. Navê min Melek e, sifir heftem e, emrê min 12 ye. Ez xelkê Rojava şarê Kobanî me. Ez li bernameyê Kurdistan Kids Voice beşdar bûm. Em çar Kurdê Rojava bûn, di du Efrînê bû, di du Kurmancî bû Kobanî. Yek çav bû, Em sisê man. Min şeş stran kirine, min di dijî hez dikirin ez kîna hem bêjim înşallah ez bireve. Stranê min gotî roj çû ava, destkal kirim bi ciwanî, te digo me vanegî gotî. Stranê min hazir kirî folklorê Kobanê Edlayê. Axî xeber neda kesek nizan ku da çû Dilê min şewîtan bû agirê pîk wa çû Min xebera te bihîst aqil serên pîk wa çû.